Sucên xwe jî qebûl nake, her tim jî dijî Xwedan e. Lê xêra Xwedan zêde ye, ew dixwaze dil azad bike. Him her kesî dawet dike, dixwaze ji guneh paqij bike. Merov tim dibêje aşîtî, lê naxwaze qeciya kesî. Him qebûl nake rêya Mesîh, dimîne bê aştiya rastî. Canê delal baş guhdar be, aşîtiya Mesîh qebûl bike. Bê Mesîh qet aştî nabe, Mesîh aşîtiya dinê ye. Mesîh Îsa aştî anî gava ku ji bo me canê xwe danî. Li ser xaça Golgotayê ew bû qurban berxê Xwedê. Şikir navê Xudan. Edlayî xwişk û birayê min yê şirîn. Dîsa em vegeran civîna Êzîdî. Bila navê Îsa pîroz be. Bila navê Îsa bilind bibe. Bona îro Xwedê ev mecal da. Em peysa wî navê wî pîroz bikin, navê wî bilind bikin. Û şikir navê Xudan xwişk û birayê şirîn îro Îsa çi cara me bîr nake. Zarê wî li hemî milet in, ji hemî deran e, ji hemî bajêran e. Lê Îsa li hemî digere xwişk û birayê min da me bike weke nava pezên xwe de. Dil û can em bêjin bila navê Îsa pîroz be. Bû îro xwişk û birayê me wê îro xizmetiyê bi me re bikin xwişk û birayê şirîn. Îro ez zehf şame isa civîna Yaroslav wê arîkarî bikin helbesta strana bijîn bû navê Îsa. Birayê me Kerem jî ji Virastanê ye şikir navê Xudan ew jî wê xizmetiyê bûna navê Îsa bike. Birayê me Kerem jî ji Ardaşarê Ermenistanê ew jî wê xizmetiya bavê me Îsa bike. Û civîna Duisburg jî wê çi bikarin helbesta strana bêjin bû navê Îsa pîroz bikin. Û îro em zehf şane birayê me Nadir jî ji Nijnî Novgorod Rûsastanê ew jî çi Xwedê bike dilî de wê xeverdana Xwedê bû me xeverde. Bila navê Îsa pîroz bibe xwişk û birayê min. Îro min divê ez tişkê bêjim îro em dibêjîn xelk dibêjin sibehê eyd e. Rast e, eyd e, Îsa ji nava miriya de rabî. Em karin hemî bi hev re bêjin Îsa ji nava miriya de rabî û bi rastî jî rabî. Îsa ji nava miriya de rabî û bi rastî jî rabî. Îsa ji nava miriya de rabî, bi rastî jî rabî. Şikir navê Xudan xwişk û birayê min yê şirîn. Încîla Meta serê 28 a. Wextê herdu Meryem hatin li Îsa digeran, Li Îsa digeran Rabî milyaket gotê hîn li kî digerîn? Got ew Îsayê hîn lê digerin. Milyaketa gotê ji nava miriya de rabî. Bûna min û bûna we. Bila Xwedê qewetê bide me xwişk û birayê şirîn û em îro bi dil û can em dua bikin, em gazî Îsa bikin, em gazî rehma wî bikin, îro Xwedan wê destê xwe dane ser me û ez bawer dikim îro kî mirovê vê civînê, vê xeverdanê he dibê Îsa nêzîkê wî ye. Îsa atiye arîkariya me bike, ji nava miriya de rabî, da arî me û arî te bike, jiyana heta û hetayê bide me. Amên. Nuha xwişk û birayê min yê şirîn, min divê em hev re dua bikin. Bo nava birayên me, xwişkên me, evên îro xizmetiyê bikin. Em gazî Îsa bikin, destê xwe dane li ser wa, bi rihê pîroz wa tijî bike û wisa xeverdana xwe bişîne û me qenc bike. Bila navê Îsa pîroz be, em hemî nuhe werin ser çûka û em dua bikin, gazî Bavê xwe yê ezmên bikin. Xwedayê erd û esmên, şikir navê te yê pîroz, alêlûya. Tu Bavê me yî, tu delalê dilê me yî, Îsa Mesîh. Û em niha bawer dikin Xudan, tu dengê me dibê, tu dengê zarê xwe dibê Îsa Mesîh. Tu niha dibînî her dilik şikestî çûk danîbû te Îsa Mesîh. Tê îro wî qenc bikî, tê wî sax kî, tê jiyana heta û hetayê jî bidiyê Xwedayê erd û esman. Ez ricayê ji te dikim. Bû miletê kurmanc, miletê êzîdî, îro kî xeverdana te divê? Tu bin çengê xwe de, bin perê xwe de tu xweyî bikî û tu xeverdana xwe bişînî Îsa û tu her kesê ji me qenc bikî. Halêlûya bo navê te Xwedayê erd û esman. Bo navê. Ez gazî îro navê te dikim, tu ji nava miriya de rabî bo xatira me Xudan. Çawa tu rabî te divê tu me jî rakî ji nava miriya Îsa Mesîh, da tu jiyana heta û hetê bidî me. Tu me ji nava miriya de rakî Îsa Mesîh, jiyana te, xeverdana te bikeve nava dilê me de. Bi dil û can em navê te pîroz dikin Xudan. Hemî berxê te ez îro tesmîlê te dikim. Hemî zarê te em tesmîlê te dikin. Navê te pîroz be, navê te bilind be bi navê Xudan, Kur, Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te be, bila emrê te be, çawa li ezmana usa jî li ser vê dinê. Nanê me yê roj bi roj bide me, me bibaxşîne deynê me, çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe, me nebe li ser ceribandinê, Ji yê xirab tu me xilas ke, çunkî ji te re padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Xwişk û birayê min yê şirîn, bila Xwedê qewetê bide me. Nuhe civîna Duisburg wê ji me re du strana, du helbesta bêjin. Em tesmîlê Îsa dikin wan. Civîna Duisburg ji Elmanya. Şikir navê Xwedan, navê Îsa pîroz be xwişk û birayê min. Bila Xwedê qewetê bide xwişkê me, destê wa bigire, bişidîne Îsa navê Îsa bilindtir bikin, pîroztir bikin. Xwişk û birayê min yê şîrîn û he birayê me Kerem ji Virestanê Georgia birayê Kerem Edlayî. Edlayî birê min Edlayî. Em şan e birayê min şîrîn îro em hev re navê Îsa pîroz dikin şikir navê Îsa. Em ê bona te dua bikin birayê Kerem çi Xwedê dike dilê te de em ê gazî Îsa bikin bila Îsa Xwedê devê te xeber de. Xwedê qewetê bide te birayê Kerem. De duayê xwe bike. Şeke navê Îsa Mesîh re gelê birê min û xwişkê min ezîz. Şeke navê xwe yê me re ku ev mecal hane ziyaret daye me, ev wadê hane daye me bona miletê xwe em karibin ev xebera Xwedê ye ziyaret wekî em bine gotinê de, wekî bende dinê de, wekî îro miletê me ku bibîse vegerin temamiyê Ewa xeber hane ziyaret, kîjan ku bona emr e, kîjan ku bona emrê heta hetayê ye. Çimkî em gişk mêvan in ser vê dinê, gelê eskiriya, gelê bira, gelê xwişka. Civî kirineke min heye. Ez çaxê ser vê dinê hetanê min nas bikira, xebera Xwedê ye ziyaret, bona vî emrî qe were hêdakî nîne wekî seba çi bende hatiye dinê, seba çi dijî, Wadekî kin, 70, 80, heta 90, ha merî hene heta sed salî jî dijîn, lê rojekê tê xuda bona wî emrî. Ne axir em mêvan in ser vê dinê. Lê Xudan bona wî yekê bende nexuliqandiye. Ez çaxê ser vê yekê dişûmîş dibûm, fikirê min de dihatin, Xudê xebera xwe ziyaret min re elametî kir, bende Çimkî gelî bira û xwişka go û qalib û xûn nînin tenê. Qalib ji xaliyê vegere xalî, lê rû ber bende heye. Em pê rû dijîn gelî eskirya. Çimkî xebera Xwedê deftera Yohana de kîjan ku mizgînî ye. Ez kîjan ku dixwazim naka çend ciya bixwînim seba xwe û seba we teva. Wekî ev mizgîniya ziyaret bigihîje dilê hemû bendey. Bira eva mizgîniya ziyaret îro mala hemû stara bê gotenê. Ça birê me hinek pêş de got, îro siba eydeke mezin e. Îsa mir lê Qiyametê stand rabû ji miriya. Şike nav li ra. Wekî ewî ew rabûn ew emir îro daye hemû bende kîjan ku wîya bihar dikin, kîjan ku wîya bihar bikin, kîjan ku îro vegerin ber bi wîya gelê eskeriya, gelê bira û xwişka. Deftera Yuhena de Serê sisiya xebera şonzda dixwazim bixwînim heta xebera nozda. Çimkî eva xebera hanê bû kîjan ku min re şehadetî dan, min qebûl kir û şabûneke mezin kete dilê min. Ez dixwazim ev şabûna mezin îro bikeve dilê we hemûşka. Wekî hûn gişt kê ku dibîstin îro qebûl kin vegerin hele heye wede. Wadekî kin maye ser dinê. Xayê me Îsa gerekî bê pey cumeta xwe çimkî xebera wî Încîlê Nexwe çend cî ez ê bixwînim, şehadetî dide bona wê yekê. Ha dibêje, Çimkî Xudan usa dinya li kehs kir ku kurê xwe yê tayê tenê da. Wekî her kes kir ku wîya bihar bikin, inda nebin, lê jiyîna heta hetayê bistînin. Çimkî Xudan kurê xwe neda dinê Ku dinê dîwana dinê bike, lê wekî dinê pê wiya xilas bin. Yê ku wiya bihar dikin, dîwana wan nayê kirinê. Lê ku bihar nakin, îdî dîwana wana hatiye kirinê, çimkî kurê xwe kurê Xwedê tayê tenê bihar nekirin. Bira Xwedê îro qewatê bide hemû şika. Bira xebera wî ye ziyaret îro hemû mala da, hemû dera bela be wekî ev ziyaret bûne hanê, ev emrê hanê kîjan ku Xwedê daye me îro eva Xwedayê min pêşkêşî me kiriye pê kirina Îsa, pê rehma wî ya pêş eva çerçerandina wî ya kîjan ku ewî kiriye seba bende. Çimkî deftera me tê de ku em dixwînin geleskiriya gelê xwişk-bira eva rastî ke emrê heta teyî ye. Eva ziyaretbûneke mezin e. Tu dikarî qebûl kî, dikarî qebûl nekî. Ev pirsa te ye. Tu gerek îro vê pirsê seba xwe bidî pêşiya xwe dişimîş bî û rind zanibî li bona vê yekê wekî em tev mêvan in ser vê demê. Bende qalibî û rade heye ça ku deftera şandina de dibêje Xwedê ji xûnekî bende tev xuliqand lê da bende wede bona bende rast bike rastiyê çimkî Îsa îro bona yekê şehadetiyê dide me da. Binêre deftera me tê de serê 16 xebera ji bîşara dixwazim çend xebera bixwînim. Hingî Îsa şagirtê xwe re got, Heger yek dixwaze li pey min bê, bira xwe înkar ke, bira xaçê xwe hilde û pey min bê. Çimkî kê ku dixwaze emrê xwe xilas ke, ew ê unda ke. Şikir navê xwe ra ku emrê xwe bona me daye. Kê ku dixwaze li bira xebera Xwedê şehadetî de cije çi feyde, çi kar, çi komek heger meriv timamiya dinê qezenc ke lê emrê xwe inda ke. Yanê jî meriv çi dikare ber emrê xwe de bide. Çimkî kurê Îsan wê bi rûmetiya bavê xwe tevî milyaketên xwe bê. Hingê wê angorî emelê her kesekî bide wana. Hingê wê angorî emelê hemû kesekî kê ku çi curey vê dinê de jîtiye vira dibêje lê çi kar te re bende hegê tu timamiya dinê qezenc kî hegê timamiya dinê dest xî mal hebû Hemû tişt heye bal te lê emrê te rojekê wê bê kutabûnê. Lê emrê heta te yê tenê îro pê Îsa ye gelê eskeriya. Hîvî kirineke me heye. Ev rastiya hanê kîjan ku hatiye qebûlkirinê, kîjan ku me bihar kiriye ser cem seba we şehadetiyê didin. Wekî nû hûn qebûl kin, wekî hûn vegerin bi timamiyê, wekî hûn bixwazin bistînin ewî emrî, kîjan ku Îsayê îro, Îsayê nûranî, Îsayê ziyaret kîjan ku daye sava me gişka, wekî em giş qebûl bikin evê rastiyê, wekî em vegerin ber bi vêya, çi kar dê ji te re û hizkirî, çi kara te heye, dixwazî bira ser salî jî bijî, timamiya hebûkê dest bîne, Temamiya bi emrê te derbas be baş lê rojek heye ku gerekî em temam kîjan ku îro qebûl nakin bisekinin ser dîwana ber dîwana Xwedê. Lê kê ku qebûl dikin ha dibêje xebera Xwedê ku em dixwînin. Deftera Yohana dîsa dixwazim ez cîkî xwe re û we re bixwînim Kîja ku şehadetê dide bona me hemûşka dixwaze wekî em îro evê rastiyê nas bikin gel lezkiriya. Çimkî xebera Xwedê eva heye rastî, eva heye ziyaretbûn, eva heye emir, eva heye şabûn seva me hemûşka gel lezkiriya. Bira Xwedê qewatê, bira Xwedê evê rastiyê Dilê hemû bendeyê de, mala hemû bendeyê de veke û ke em hemû ji kevir rastiyê nas bikin gelek kiriya. Sewekê deftera Yuhanna de ku dixwînin serê 14 binêre bira çi dibêje me re. Îsa wan re got, Ez im rê rastî û emir. Kesek bê min nikare here ber bav. Ez im ew rê. Rê ke ye gel lezkiriya. Ew rê Îsa Mesîl e. Ew rê Xweyê me yê ezmanan e. Ew rê Îsa ye kîjan ku hat emrê xwe da lê qiyametî stand. Pira çaxê dixwînim pirtûkî jorê min dixwest bixwenda wê yekê. Bira dilê we. Neqilqile. Xwedê bar kin Îsa got û min bar bikin. Mala bavê min de gelek cîn hene, mal hene. Ez niha dibêjim we re, ez ê herim. We re cî hazir kim û dîsa vegerim pey we, wekî we bibim kî derê ez im, hûn hal wê derê bin. Gelek kiriya Îsa gerekî bê pey têra xwe, pey cumeta xwe, pey zarê xwe, kîjan ku îro gumana xwe dane ser wê kîjan ku bar kirine. Eva xebera hanê rastî ye, eva xebera hanê elamet kiriye me re, eva xebera hanê ziyaret e. Seba yekê ça me re vebiye, ça me qebûl kiriye, em bi ser dixwazin û qebûl bikin geleskiriya. Em dixwazin ev biharkirina hanê, ev şiyarbûna hanê, ev ziyaretbûna hanê, kîjan ku Îsa aniye ser dinê, dixwazin we giş kara jî elamet be, wekî hûn jî îro biharkirina xwe bine ser Îsa, fikirê xwe bine ser Îsa. Bi temamiyê vegerin û qebûl bikin vê rastiyanê, kîjan ku Îsa îro daye me, şikir navê xweyî re, bira xweyî muberk be dilê we hemûşka da, bira ev xebera we ne ziyaret a gişka re vebe, çimkî eva çend sal kîjan ku me qebûl kiriye, ev xeberanê me nas kiriye, bona vê yekê, çimkî Xudan dije haqas hez kir dinyalkî, Hez kir bende û geleskiriya gelê bira û xwişka Îsa Mesîh we hez dike. Ew kurê xwe yê tayê tenê îna nekiriye. Kê çi seba kê dike? Kê çi seba kê dide? Hegê tu tiştekî dikî ya ne tiştekî didî, tu hîviyê yogiya bende heqê te bidin, qedirê te bigirin. Wekî seba te wilo tiştekî bikin, lê Xudan tiştekî ji te naxwaze. Tenê îro dixwaze wekî tu bi dil wiya bihar bikî. Tu xwe xwe dikarî evê pirsê safî kî seba xwe. Bawer kî bihar neke ew pirsa te ye. Lê herkî bihar nekî got, yê ku bihar nekirin dîwana wan idî hatiye kirinê. Çimkî bihar nekirin kurê Xwedê. Lê îro mecal heye. Îro heye wade wekî em poşman bin, wekî em vegerin. Wekî em qebûl kin evê rastî. Wekî riya Îsayê ziyaret kîjan ku has kirî hazir kiriye seba me gişka û geleskiriya. Rind zanibin vê yekê. Biçûkdayên de tê bîra min. Geleka min re digotin. Ez haş wê rastiyê tune bûm. Digotin xirabiyê nekin. Çimkî kes ku xirabiyê dike heye qîr û qetiran. Ez duşimîş dibûm ser vê fikrê, gelo çi ye qîr û qetiran? Lê çaxê min dipirsî, gelek bende digotin ha kê ku îro rêya rastî de naçe, kê ku qebûl nake Îsa Mesîh. Şikir navê Xudan em bînî gava me neqence birayê Kerem gava wî neqence em ê nuha bêjîn bila grûpa civîna Yaroslavê wê di strana ji me re bêjin heker Xwedê gohe birayê me Kerem dîsa hat wê dîsa ew dest pê bike birayê min yê şirîn. Nuha civîna Yaroslav wê çi Xwedê dike dilê we de du helbesta wê bistirînin. Edlayî birê me yê şirîn. Edlayî birê Rafî, Edlayî. Bila Xwedê qewetê bide we em ê bûna we dua bikin. Şikir mala Xudan. Amîn. Amîn. Îzna we hebe em du gila bêjin ji bo şikiriya navê Xudan paşê em ê du stranê me hene em ê bistirên. Kerem ke, kerem ke bira Yaşa. Gelî cimata Xudan bira navê Xwedê pîroz û muberk be. Em seva van deqe û seheta bi razîbûneke mezin ve têne ber Xwedê. Xwedê me Xwedêkî hêja ye. Xwedê me Xwedê erd û ezmên. ku xuliqandiye. Îro bi rastî em dibînin dergek vekiriye hema seba hemû meriva yanê seba hemû mileta wisa jî seba miletê me. Belkî xebera Xwedayê jiyîn yan ew kaniya jiyînê Bê bigihîje hemû dila wekî ew mizgîniya Xwedê, ew xeberê Xwedê pîroz wekî emir dide hemû benda hemû meriva. Belkî navê Xwedê pîroz be, belkî bende bên ber bi Xwedê û tobe kin. Çimkî tenê jîn tenê nava Îsa de ne. Bira navê wî pîroz be. Amîn. Em ê tev birayê xwe Du strana em ê bistirin bi ji bo şikiriya navê Xwedê. Amin. Çetin rê çûyî tenê beyte xayî bi koyze eslê min Ez ber te tabim Guneme were Dîsa xay were Min were remê Hezar gunekar Guneme were Dîsa xay were Min were remê Hezar gunekar De bişo gunê min De sax kebrînê min Bira be heba min Aza kiriyê min De bişo gunê min De sax kebrînê min Bira be heba min Aza kiriyê min Nikarim bijîm beyde xayîn Ez î ketime destê min zor e Min ketî rake hezkiriyê mîsa Wekî te hezkim mînanî berê Min ketî rake hezkiriyê mîsa Wekî te hezkim mînanî berê De bişo gunê min De sax kebrînê min Bila be heba min hezkiriyê min De bişo gunê min De sax kebrînê min Bila be heba min Asa kiriyê min. Ya Xudan, tu ku bide gotinê min. Bira teva eyan be zalîniya min. Dîna xwe bidime nêwarza min, ya padşê min û Xudayê min. Çimkî hewara xwe te datînin. Xudano, berbangê tu dibê dengê min. Berbangê ez ê bême ber te hîviya te bim. Tu yî Xwedê ku neheqiyê naxwaze. Xirab li cem te nahê wêre. Bibaxşe ber çavê min tu nasekine. Tu demê jî yê ku bêlotiyê dikin. Tu derewîna inda dikî. Tu yê qetil û qebl eciz dibî ya Xuda. Lê ez ê saya huba te pir bikevime nav xana te. Û ber paristga te pîroz bi xofa te ez ê dabim. Lê hemûyê ku spartine xwe ber te wê şa bin. Heta hetayê eşqê te bisirên û saya te dabin. Yê navê te hez dikin bira pê te beşexaz bin. Gunehkar im lê tu paqijî. Tu tim heşyar î lê ez razayî. Ez te bîr nakim tu min bîr nekî. Tu bû dermanê ya azabûnê. Ez te bîr nakim tu min bîr nekî. Tu bû dermanê ya azabûnê. Şikir mala xwe dara. Nihaka jî birayê me Girîş strana 62 da. Amara 62 da. Wê bistirê şikir navê xwe dara. Amîn. Sarhe xandade em hêman keniye Sarhe xandade em rêman keniye Raham rêman faydehi Eve asman qatki Raham rêman faydehi Eve asman qatki Dixwazim mîna te Tenê berdem bêm cem te Dixwazim mîna te Tenê berdem bêm cem te Dîna xav me emrê te Em ê bijîm bona te Dîna xav me emrê te Em ê bijîm bona te. Sutrekê vegerî çivîna xwe hemşînî Sutrekê vegerî çivîna xwe hemşînî Miletê me nîmane hêvî dikim dînekî Miletê me nîmane hêvî dikim dînekî Te soza got ez diçim wera mesken hazir kir Te soza got ez diçim wera mesken hazir kir. Ez ê bêm we bime we Kîderê ez bimînim Ez ê bêm we bime we Kîderê ez bimînim Ez ê bêm we bime we Kîderê ez bimînim. Amen. Amen. Xwedê qewetê bide we. Xwedê qewetê bide birayê min. Destê Îsa ser we be. Em zehf memnûnî ji Xwedan isa em arîkariya hevdu dikîn peysa Xwedayê xwe didin. Têrê ortnî çês. Nuha birayê me Kerem Birê Kerem Edlayî birê min. Birê Kerem Edlayî. Ti dengê min dibê Kerem can. Ha birê me Kerem ji Ardaşarê ye. Erê birayê Kerem em te tesmîlê rihê pîroz dikin birê min. Amin. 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 Têror. Amin. Edlayî xwişk birayê min ezîz Şikir Xadê re hekî Xudan wede daye me, mecal daye me. Em dîsa giliyê Xwedê danasîn dikin. Rast e nahêlin em tobin lê Xudan qewet daye me da bi saya Îsa pê biratiyê hekî em giliyê Xwedê danasîn dikin. Şikir Xadê re gelî xwişk bira ez dimînim Erdeşerê Ermenistanê ji mala Şêx tîva 97 min tobe kiriye ber Xwedê hatime şikir navê Xwedê re ez niha poşman nînim hekî ser wê rê me hekî civînê me nav gilê Xwedê da me şikir navê İsayê Nûranî re İsayê Nûranî wede da me da İsayê Nûranî qewat da me da Îsayê Nûranî ji gunekariyê me vegerand anî ber bi pîroziyê. Şikir navê Îsayê Nûranî re hekî Xudanê me yê herî jorin em wî qebûl dikin, wî bihar dikin. Çimku rehê me, emrê me destê Xudanê me de ne. Şikir navê Xudan re. Gelê xwişk bira. Ez dixwazim cîkî bixwînim eyantî serê hefta giliyên neha çimku miletê me Êzdîxane dibêje hekî Îsûs Krîstos ne ya me ye. Ya filaye ya Ursaye ya Xaçpariyê de. Niha ez cîkî dikarim dixwazim bixwînim hekî ew Îsa Îsayê Nûranî ew Xudanê kurê Xwedê ye seba me Xwedê kurê xwe şand tay tenekî kêwî bihar bike qazaçiyê rehî hebe. Şikir navî wî re ez dixwazim bixwînim hekî Îsûs Krîstos ya me ye jî. Ya temamiya miletiyê, temamiya dinyayê ye gelê xwişk bira. Ez dixwazim bixwînim hekî çi nivîsar e. Eyantî serê hefta giliyê neha ez dikarim bixwînim bi navê Îsa şikir Xwedê re. Pey vê yekê re min dîna xwe daye va elileteke isa mezin ku tu kes nikaribû bijbarta, bijmarta. Ji her miletî, ji her berekê, ji her cimetî û ji her zimanî. Gelê xwişk-birayekî Îsayê Nûranî xaxa Krîstos e. Pê zimanê me Îsayê Nûranî tê gotin, pê zimanê Ermenî Îsûs Krîstos. Her miletek pê ziman navê Îsayê Nûranî heye gelê xwişk-bira. Lê em niha şikir Xwedê re ekî me Xwedan qebûl kiriye, em ber wî ta dibin, şikiriyê dine navî de. Navî pîroz be gelê xwişk bira. Ez dixwazim gelîkim çi cûre min tobe kiriye, min Xwedanê xwe ça nas kiriye, çi cûre ber Xwedan hatime. Şikir be navê Îsayê Nûranî re gelê xwişk bira. Seba min dua bikin hekî Xwedan derê giliya veke. Ez ê rast e dimînim Ermenistanê xaxa Êzdî me lê gelê xwişk bira çûme îşkola Ermeniya ez ê hinekî filekî xeber dim hinek êzdikî xeber dim sekî. Bikarim gelî xweş bira. Nikarim em bijin temamî Êzdikî xeverdim. Çimku ez çûme şkola Ermenistan, Ermeniya. Şikir be navê İsa'yê Nûranî re gelî xweş bira. Navê wî Perwar be. Ez tîva 97 da min tobe kiriye. Ez diçûma Ûrisêtê, zewicî bûm, di zarê min hebûn, ez diçûma Ûrisêtê çi emrê baş derbas kim. Lê min emrê baş nedidît, hêsabûn nedidît. Ez çûme wê derê, kulfeta min jî hate Ûrisêtê, cem em jin ez şeherekî dima, kulfeta min jî şeherekî din dima, cem birê min, tev mala birê min de dima. Îja sabûyekê em jin kulfeta min nexweş ket, gazî min kirin ku were kî kulfeta te qolayî ye. Ez çûm gihîştimê de kulfeta min îdî lê nexweş neketibû, lê çendek derbas bû çimkî Xudan tevî xeber da gotibû ez ê nexweşîkeke hesa bime ser te hekî kes nizanê. Tenê ez zanim nexweşiya te. Hisa jî bû gelê xwişk bira kulfeta min nexweş ket, zar ziman ket, nikaribû bigeriya, şil bûbû. Hisa jî Xudan temê tevî xeber da, ewî Xudan naznet kir. Rast e nehat Ûrsêtê. Ewî cem e bira Ermenistanê dua kiribû. Bira dihate cem e, navê wî Feyzoyî bira bû, gundiyê me bû, niha Hokdembêryanê dimîne. Bira dihat evira gilê Xwedê danasîn dikir. Kulfeta min jî dizîka ve diçû. Gura gilê Xwedê dibîst. Issa jî xwe ya çûn Ûrsêtê, ew jî rabû hate Ûrsêtê. Gotibû de hem Xudan hem vira jî heye, em jî wira heye. Em ez ê vira îca hatibû Ûrsêtê. Wira Xudan tev temê tev xeber dida. Erê gotibû ez ê nexweşîkek bime ser te yekî ti kes nizanbe lê ez tenê bizan. Issa jî bû gelê xwişkura sa nexweş ket. Wede sa bû hekî îdî zar ziman ketibû bijîşka nexweşiya wî nikaribû bizanbana me çend balîça ew kir cîgihastî dikirin issa jî nikaribûn. Xewnê da Xudan tev xeber da gotibû ez ê te bişînime Hayestanê. Min jî negotibû ez biş ez gotibû digot Hayestan nîşa min kirin. Gundê me nîşa kirin. Digot gundê me Digot hingê Xwedan gundê me nîşa kir, min got min fehm kir hekî hekî ez herme Ermenistanê, herme mala bavê xwe. Issa jî bû min ez jî dişmîş bû min got hekî bimire wira vê cehenekê çetinayî be heta bîn me vir Ewropayê de issa jî min em hatine Hayestanê em çûne mala bavê dişmîş dibû kulfeta min dişmîş dibû hekî mala bavê de tacê reş hebû. Miletê me ewî tacî qebûl dikin, serê xwe berdatin. Ji yek xatirê yek em ê jin wê tacê mala bavê wê qenc bike. Esa jî em çûne mala bavê, em mala bavê de ber tacê radizan. Esa jî bû yekî tac vekirina salê devkî pê qirarê Vana em bijin kekî salê devkî tac vekirana dîsa dadana ji xezûrê min got kerem got gerekî te ewekî pezekî bînî qurbankî paşê em tac vekin. Issa jî misa kew kir min çû pezek kirî anî qurban kir tac vekirin tac girtin dadan wê wê momendê em êjin ew roja hingê qurban şerjê kirin rojeke temiz bû rojeke em êjin ewrayî nebû baran tune bû rojeke vekirî bû ew ê îja hingê wê momendê baran xwedan ewrekî biçûk anî ser malê da seknandinê Ewro ezmana. Îja baran hat. Baran her baran eywana mezin bûn. Çi îja kulfeta min got em got kerem got tê bira te hingê te got ew ê Xudan got em ez ê te re Hayestanê baranê bişînim. Tê bin wê baranê pak bîn. Îja min got tê de min got dexne derê malê bira bin baranê şil be. Îja hingê dexistine derê malê. Ji gotibû jina giro jina birê xwe de gotibû Ev milê min zaf şilk e. Çimku Xudan gote min de ser te ez ê nîşanê bişî bihêlim hekî timê têkeve bîra te hekî min te qenc kiriye. Issa jî bû baran birine bin baranê şil bû ew milê wê timê jî ew issa nîşan ma heta mirinaya wê jî ew nîşan ser wî milî ma ser wî destê wî ma. Erê isa jî cem hingê şerê Qarabaxê Azerbaycanê bû dihatin dixwastin bibirana Qarabaxê şêr kulfeta min got kerem got here êdî got here Ursêtê got tişta neke ez vira yole herim. Erê guhekî te bibine şêr jî êdî ez nikarim temîş kim. Ku here Ursêtê ez rabûm çûme Ursêtê îja du sala Ursêtê mam xebitîm wira pere tune bihata ma îja em jin vira jî kulfeta min paşî baranê ber qencî diçû ber qencî diçû viran çûbûne cem tev gilê xwedê xeber dabûn kinîşke dabûnê de dizîka încîl dixwend. Dizîka ve dixwend, çiqa dixwend, dihat dikir, digot ez hema roj bi roj ber qenciyê dibe. Ew êdî kulfeta min digot. Digot ez roj bi roj ber qenciyê diçûm. Digot rojeke sabû hekî xez bavê min pê nizam ça ew dike divê bûka min yek ez bûka xwe bînme malê. Çima malî di mala bavê xwe de dimîne, bes e mala bavê xwe de dimîne. Tîne mala malê hekî nikaribe bixwîne, nikaribe daha bike, nemij dayî nizam hekî daha dike dixwîne. Lê ça pê ve eyan bû. Wisa jî biribû mala mala bavê min wira timê dîdî nikaribû daha bikira, nikaribû kinişke bixwenda. Digot kerem lê ez roj bi roj ber başiyê diçûm, roj bi roj ber başiyê diçûm. Îdî dikaribû bigeriya, dikaribû bixe xeber da, çimkû zar ziman ketibû. Îca sa jî gotibû bavê min de gotibû pa ez diçime mala xwe. Yekî bihata mala xwe dî. Gotibû law tu nikarî tu nik sistî tu dikevî nikarî tu ça xwarinê zar re gotibû na baba can ez dixwazim herime mala xwe. Wisa jî manî ew bû hekî em ê ji bihata mala xwe malê bihata malê. Hekî bikariba bixwenda yekî ji daha bikira. Wisa hat hat em hatibû malê îdî digot min roj derî xwe dadida min kinîşke dixwand dawa dikir kinîşke dixwand dawa dikir digot timê em ê ji roj bi roj roj bi roj ez berqencî diçûm îdî roj bi roj digot ez berqencî diçûm ji digot îdî pê hesiyan hekî ez kinîşkê dixwînim ez daha dikim rojekî gundê me de civat dibe cîmala cînarê me de civat biye Kulfeta min çûbû wira ew temam cimnarê me pê hesiya min hekî kulfeta min diçe civînê. Îja mala bavê min, mala bavê mala xezûrê min hatine ser kulfeta min şêr, pê re kirine şer, xasiya min, apê min, birê min hatin ser kirine şer, pê re çi bêjî gotibûn tû kirine ser. Kesa zêran dibûn, gotibûn nişkê va ser wê rê diçî. Da jî rêk rêkek esa nîşa kirine hekî hekî ji wê ser wê rê neçe wê rê lê wê rê ve dikarî herî. Gotibûnê de gotibû here qaftiyê bike bexşînin qaftiyê bike lê ser wê rê neçe. Heke em bêjin bêjin çima qaftiyê dike vê çiye de mêrê ne vira bû çiye qaftî kiriye pere aniye zarê xwe qenc kiriye pa zarê xwe xayî kiriye. Gotiye apo yan tî te çi xeber didin, çi gilî xeber didin, ez çi herim qaftiyê bikim? Na divê erê, divê te rewê rast rêwa herî diharin de nek te herî ser ya xwedê nasiyê. Wisa jî zêran dibûn, îja sava min timê diha dikir, kulfeta min mehekê herû rojî girtibû, Sava min hekî ez ji Ûrsêtê bêm tobe kim. Isa jî Xudan nîşa kiribûye de xewnê de gotû kere min xewnê de dît te çok dabû dua dikir digot min ast bi kinîşke încîl da destê te digot te pê rehê pîroz dest pê kir dua kir ez derketim çûm. Çû gotibû cînare gotibû sibê divê li van roja keremê bê min xewnê de kerem dîtiye vê bê lê vê tobeke jî. Îja cewê mal apê min, mal bavê min, mal xezûrê min gotibû cînara tirsan bû gotibû nişkê ve nehêlin ekê şina kerem bê mala we. Heke em bizanin tên mala we em ê we em gund derxin. Disa jî gotibû ez disa xudan tev êdî çi em bêjin nikarim bimama Ûrsetê. Şayet xwest bihata me Ûrsêtê lê nikaribû. Pere em bêjin xevitî bû, pere nikaribû bidana. Wisa bû rojekê min çok da dua kir Ûrsêtê. Kî derê ez dimam min çok da dua kir. Min gazî Melekê Tawus kir, min gazî Şems kir, gazî ocaxa kir, gazî çiqa Xwedê em bêjin miletê me kîjan çi qebûl dike min gazî kir. Gazî wana kir, ez wê malê de kîngê dimam wira astvaca şûn Bîblê hebû. Em dengê te dibên birayê Kerem. Xeber de. Dibihê Mîran Erê can. erê dengê te qenc tê birê min. Rafî can deqekî niha vekin birê şîrinekî ew be. Çawa dan. Pak e isa jî pak e birê min. Kerem Aha ke bû. birayê. Aha. Kerem ke birayê min. Dengê xwe veke, dengê te girtiye birayê Kerem bate. Ha, pak e esa. Hele nuha dîsa dengê te çû yek deqê birê min. Dengê te nayê birayê Kerem dîsa. Baxa dengê xwe veke birê min. Aha, xeber de. Dengê te nabê. Tê bikarî bigirî û vekeve birê min. Bigire û vekeve. Birayê Kerem tê bikarî dîsa dengê xwe vekî birayê min. Bigire û vekeve. Bigire û vekeve. Ha birayê min. Niha civîna Duisburg bila strankê bêjin birayê min. Du, du, du helbesta bila bêjin. Hele ez niha binêrim birayê Kerem. Hele dîsa veke birê min. Dîsa veke. Bila civîna Duisburg di du strana bêjin birê min yê şirîn. Paşê dîsa tê bigire û vekeve. Hazır ya de hazır. Gelê xwişk bira isa jî min wira jî dua kir bin kî derê ez dimam wira astvatsasyon çebû încîl hebû min gazî Îsus Krîstos jî kir. Xwedê dua min got Îsus Krîstos dibêjin tu jî xwedanî. Riya min rast ke ez herim mala xwe. Min dua xilas kir du roj sê roj kete ortê de gazî min kirin got were pere heye pere bi me te here mala xwe. Hisa jî ez hatime Hayastanê gelî xwişk bira kulfeta min îdî tobe dikir. Meriftaya min temam îdî zanibû heke em ji tobe dike nêzîkî min bûn gotin ku kulfeta te biye dînê xwe dînê xwe derketiye çiye biye havatatsiyal min got xir tiştê xirab gotiye tiştê ne ev gotiye got na na got aliyê we baş e lê ew rê nerind e. Îca sa jî bû ez jî çûme min tobe kir çûme civînê ew roja pêşî ez çiqas biçema cê civînê min dixwast ez dixwast têketime cê civînê mîrê xirab kêleka min sekinî got tu ku de diçî? Min got ez dikime cê civînê. Got ça got şerm e seba navê te. Got seba navê bavê te şerm e vê sibê te re çi bêjin vê bê şekerem kurê şêx nizam çi biye xwedê nas biye havatatsiyal kêlek mît mîtkek ji min re dihat digot têkeve wira têkeve hindir de ewa cê pîrozî ye. Ez ketime hindir de rastî cê pîrozî bû xwedan aysêlîsyon kir hema roja pêşiyê rehê pîroz peya bû ser min. Min nizanibû heke ew rehê pîroz e. Min gote bira min got min çok da hingê dua kir min got tiştek hat peya ser got kerem a rehê pîroz bû got xwedan te hez dike hema roja pêşiyê xwastiye tev te şixul bike. Wisa jî gelê xwişk bira Min tobe kir, du zarê min hebûn, paşê wê nexweşiyê kulfeta min qenc bû, Xudan qenc kir, hey zar jî da min, niha deh zarê min hene gelê xwişk bira, kulfeta min şeş heft sal pêş da Xudan hilda, ew roja mirina vekî Xwedê lê hilda, sibê zû sibê berbangê saet ê temê Xudan tev dilê min xeber da. Digot Kerem digot ez ê cemû hildim, tu hazir î? Min digot na Xudan ez ne hazir im. Rojê di derba Xudan nêzîkî min digot Kerem ez ê cemû hildim, tu hazir î? Min digot na Xudan ez ne hazir im. Xudan isa kir min hazir kir wê rojê hekî min ew min îzin te heke min ji Xudan hilde. Min saet yek bû êvarê min dua kir min çok da ber Xudan dua kir min Xudan min got ez zanim paşê mirinê vê çi bibe. Qewatê bide min da ez wan tişta bibim. Çimku ez zanim ê şînê çi cure bibe, paşê şînê wê çi be, her kes kilî xeber din, vê cefayê ez ê bibînim, 10,000 bê kulfet. Issa min got Xudan ca qewatê bide min da, ez êdî hazir im hilde. Çar saet derbas bû kete ortê de, Xudan saet berbangê saeta şeşa Ez rabûm çûm belkî kulfeta min palday bû. Di hev xwişk dayê Xwedê ser wan me dihatin xinamêl dikirin. Ez îgê sibê zû rabûm çûm îdî kulfeta min dî min texmin dikir Xwedan dixwaze hilde. Min destê girt min got cem û min got Xwedan îdî wadê te ye. Gazî Îsayê Nûranî ke hekî Îsayê Nûranî were te bibe. Erê çar derba navê Îsayê Nûranî da got Îsûs, Îsûs, Îsûs çar derba navê hilda, Îsûs hilda. Rehê xwe da gelê xwişk bira isa jî şikir Xwedê re ewa şeş heft sala kulfeta miribû ev îsal ewa meheke ez êdî zewicî me gelê xwişk bira. Şikir Xwedê re Xwedan min ça ji Xwedan xwastiye, min ça dua kiriye, Xwedan isa rastî maniye, Xwedan isa min hatiye remê. Niha şikir Xwedê hekî em ber Xwedan li çok didin, hekî pesnê navî didin, şikir navê Xwedan re, gelê xwişk bira. Xwedan Xwedanê me ye. Xwedan Xwedanê me ye. Navî pîroz be, navî perwar be. Ez timê timê Em ê dayê xwe de bîr tînim Şêx Pîra, hekî Xwedan rehma xwe wana bike, fikra wana veke, hekî Xwedan dilê wana keve jî hekî Xwedê xwe rast nas bikin. Çimku niha em ê jin miletê me Êzdîxane Şêx Pîra dinêrin. Ji wana şerm dikin, ji wana ditirsin, lê ez timê timê nav dayê xwe de tême bîra dikime bîra xwe, tême hekî sava Şêx Pîra daha dikim, hekî. Xudan fikra wana veke, çavê rêhan veke, hekî rastîk heye mala Xwedê, hebandin para Xwedê ye. Navê Xudanê me perwer be, navê Îsayê Nûranî perwer be. Tayê Xwedê ser temamiya xwişk biratiyê be. Xudan qewetê bide me de hekî heta rojna roja xilaziyê, heta emrê me çiqa em ser vê dinê dijîn, navî perwer be nav me de. Bira Xudan qewetê bide me hekî em hemû peyvî hev. Tayê Xwedê ser we be, ez zaf şa me hekî Bêje Rafî bira. Min got Xwedê tê bîra min wextê kifleta te nexweşxanê tê bîra te ez hatim Ermenistanê. Em hatin Ermenistanê. Te Samvêlê bira hûn hatine bira. Erê ez hatim bawê min got xwişka min tu çi hatî got ez pak im. Min got tu natirsî got na. Min got çima? Got ez ê herim ba Îsa. Şikir navê Xwedan. Şikir navê Xwedan. Amin, amin. Isa jî Îsane birayê kerem dibê kî baweriya xwe li min bike. Çar deba navê Binêre, Îsa çi got Marta jî? Got, Kî baweriya xwe li min bike, wê jiyana heta û hetayê bistîne. Îro bo me çi lazim e? Baweriya me bûna wê Xudan hat rêk vekir. Xudan hat rê vekir, zehf rê hebîn, lê baweriya me siz bî. Îsa hat rê vekir da em pê wê rêkê biçin. Baweriya me bişide em bawer bikî jiyan navê Îsa de ye. Birayê Kerem ez teweqî dikim tu duakê bûna me bikî birayê min duakê bike bû miletê Êzîdî jî miletê Kurman jî Xwedê destê xwe dane ser wa piştî wê civîna Yaroslav wê strankê bûna me bêjin duakê bike birayê min. Erê Rafiyê bira nav em bêjin dayê xwe da jî bîn bîr bîne Şêx Pîrar re heke em bêjin Xwedan rema xwe wana re jî bike fikra wana jî veke hekî ber Xwedan bên. Amen. Em ê dua bikin. Duaya te, te tu jî dua bike. Dua bike birayê min. Dua bike. Bavê Remê şikir te be. Xudanê min î herî jor şikir te be. İsayê Nûranê Xudanê min î jorin, padşahê min, bavê min î ezîz, Rebê elemê şikir te be. Kurê Xwedê bavo can şikir te be padşayê min, azadçiyê rehê min, xay Xwedanê min şikir te be. Ez hîvî reca dikim Xwedan, lavaya te dikim bavo can, bide xatirê xûna xwe, bide xatirê cefê xwe bavo can. Me me gunekar hatî ser xaçê bavo can. Hekî te gunekarî gunes gunê me hilda ser wî xewên me ne Bedenê xwe bavo can ser xaçê kir Xudan şikir te be bavo can bide xatirê ew cefê xwe Xudan rema xwe bike şêx pîre ra jî bavo can rema xwe bike miletê me re bavo can rema xwe bike bavo can emrê wan de were xuyan bavo can îşqa xwe dilê wan de bide şixulandinê bavê min ê şîrin hekî te nas bikim bavo can hekî para te bin xay Xudan Fikra wana veke bavo can hekî te nas bikim bavo can hekî hemû tiştî bihêlim pey te bên para te bin şikiriyê bine navê te bavo can ez lavaya te dikim hîvî dikim bavo can dayê te ser xwişk biratiyê be bavo can ser temamiya xwişk biratiya be be bavo can rema xwe bike wana re jî xudan pê rehê pîroz wana qeyim qeyim Qeyimka bavo can hekî sûcan heta mirina xwe bavo can pestê navê te bidin şikiriyê bine navê te xudan evan roja xilaziyê me gunekara were remê xudan rema xwe bi emrê me de padişatiyê bike bavo can pêş dan tobe kirinê bide me bavo can hekî hemû tiştî bihêlin pey te bên rema xwe bike xudan dayê te ser rafiyê bira be jî ser temamiya xwişk biratiyê be bavo can Kê dengê me dibihê bavo can, dengê me kê dibê xay Xudan rema xwe ji wan re bike bavo can, emrê wan de padişatiyê bike Xudan, bê rehê pîrozî sû can bilind ke û mezin ke wan bavo can rema xwe bike. Hemû we da şikir te be bavo can. Eva dayê me pê navê Îsa ye Xudanê min î herî jor şikir te be. Şikirdar im Xudan şikirdar im. Şikir be navê bav ku rehê pîroz şikirdar im. Amîn. Şikir be navê te re bavo can. Şikir be. Xwedê qawetê bide te birayê kerem. Dayê Xwedê ser we be birê şîrin. Amîn. Zav razî me ji Xwedan ji we zav razî me hekî mecal da me da kilî danasî dikin. Şikir be navê Îsayê re amîn. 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 Di Xwedê bi te re be me dîsa hevdu bibînîn birê şîrîn. Erê birê şîrin erê. Erê Rafî can. Amîn. Amîn. Birê şirîn strana bêjin navê Îsa pîroz kin em bo we dua dikin. Erê dîsa şikir mala Xwedê re be. Em tevî hev em bistirên strana 193. 193. Bavê xatir tu bide min, min wer remê Xudanê min. Çimkî bê te delo derim, gulê dilên zêde dibin. Berê xatir tu bide min, min wer remê Xudanê min. Çimkî bê te dero derim, kulê dilêm zêde dibin. Xudan navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te, tu kes ne mînanî te. Ku bona me dilovan be. Xudan navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te, tu kes ne mînanî te, ku bona me dilovan be. Xudan bibe gaziya min, Remêlim bike cawan bide tu bide xatirê navê xwe tu riyê xwe ji min dûr nexe. Xudan bibê tu gaziya min remêlim bike cawan bide Tu bidî xatirê navê xwe, tu riyê xwe ji min neşêre. Xudan navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te. Tu kes tune mînanî te, ku bona me dilovan be. Xudan navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te. Tu kes ne mînanî te, ku bona me dilovan be. Ez hewala xwe te tînim, ya Xwedayê tu qeya min, tu yî qesra jiyana min, Xudan stara emrê min. Ez hewara xwe te tînim, ya Xudan tu qeya min, tu yî qesra jiyana min, Xudan stara emrê min. Xudan navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te, tu kes ne mînanî te. Ku bona me dilovan be. Xuda navê te ziyaret e, gumana xwe me da ser te. Tu kes ne mînanî te, ku bona me dilovan be. Şükür navê İsa. Amin. Amen. Xwedê qewetê bide we destê İsa ser we be. Em zehf memnûn ji İsa û ji we jî. Amen birayê şirîn. Em dua bikin dîsa em ê hevdu bibînin. Xwedê bê e şemiya were. Em ê têla hev lêxin a birayê min. Dua bikin bûna me. Destê Xwedan ser we be. Min jî divê ez tirankê bistirînim helbeskê bû navê bavê me yê şirîn deftera zimanê Êzîdî 69 e. Deftera zimanê Êzîdî 69 e. Em va roja em dibînîn Îsa ji nava miriya de rabî bûna me. Bûna wê ev stran dibê kurê Xwedê hat vê dinê ji bûna ew ji bo mirova bê rehmê. Li ezmana ew paşa bû li ser vê dinyê ew bî xulam. Amîn. Kurê Xwedê hat vê dinyê û merûva ew bê rehmê. Li ezmana ew paşa bû li ser dinyê ew xulam bû. Kurê Xwedê hat vê dinyê ji bo merûva ew bê rehmê. Li ezmana ew paşa bû li ser dinê ew xulam bû. Ser vê dinyayê ew geriya. Kerema xwe dê pê re bû Cin derxistî kûr qenc kirî û kotî jî paqij kirî. Ser vê dinyê ew geriya kerema xwe dê pê re bûya. Cin derxistîn kûr qenc kirîn ji nexweşiyan paqij kirîn. Li ser xaçê birîndar bî birîndarê huba min bî. Xuliqdarê avê av xwest li dewsa wê sirik dane. Li ser xaçê birîndar bî birîndarê hecê kirina min bî. Xuliqdarê avê av xwest li dewsa wê sirik danê. Taca strî li serê kirîn Tivde kirinê qirif pê kirîn. Pê mirinê kirin tirbê de Kevrê tirbê jî mor kirîn. Roja sisiyê mor xirabî Kevir ji ber tirbê rabî Bab Xwedê me re kerem ke Îsa Mesîh ji nav miriya rabî. Îsa Xudan me hez dike. Mirin ser wî hikim nake. Mesîh çû ji bo me rê veke. Mirin ser me jî nikare. Îsa Xudan heşme dike mirin ser wî hekim nake. Mesîhê me çû ji bo me rê veke mirin ser wî hekim nake. Şikir navê Xudan bila destê Îsa li ser me hemiya bi xwişk û birayê me yê şirîn. Niha me re birayê me Nadir Birê Nadir Edlayî. Edlayî. Nadirê bira em zehf şane îro Xudan isa ev mecal çêkir em dîsa hevdu bibînîn navê Îsa pîroz kin. Bira navê wî bimbarek û pîroz bibe birayê min. Amen, amen. Em te tesmîlê rihê pîroz dikin birayê me em dua dikin bûna te bila Xwedê qewetê bide te. Bira edlaya Xudan û xêrî xweşiya wî li ser hemû merivê gudar û negudar be jî. Çimkî gelek meriva gava dengê Îsa dibihîstin, telî dikirine guhê xwe nedixwestin bibihîstana. Lê Xudan xwexa gelek cara wekilan digot, Guhê kê bihîstinê heye bira bibihên. Niha em dibînin wekî ne hemû ne ku dibihên. Ez ê jî niha ji gotinê Xudan Mizgînîkê bêjim yan bidim lê gelek wê bar nekin nexwazim bibên. Mizgînîk heye wekî meriyê nemirin, mirinê tune be. Miriyê sax bin, bawer bikin lê kes dengê vê mizgîniyê naxwazin qebûl kin. Sibê roja ladê ye. Roja Îsa ji mexber derketinê ye. Roja ladê Îsa ji mexber derket. Mirin alt kir, mirin bindest kir. Got min alt kir dinya, netirsin ji mirinê. Gelî xwişk û bira gelî gudara. Hûn tiştê ber çavê xwe dibînin. Hema barê wê yekê bar bikin. Çima îro însan topa dinyê pê ve lerizîne, çawa ji ber mêrxasekî ber dijmin birevin, bitirsin? Ketine şikeftê xwe vedişêrin. Ji kê ditirsin? Ji dijmin. Kî ye dijmin? Navê wî çi ye? Mirin. Gelo rastî hûn ji mirinê ditirsin? Eger hûn ji mirinê ditirsin, lê çima naxwazin jê xilas bin? Gava padşa ordîkê zor e hicûmî ser bajarekî dike, ji wî ditirsin xwe vedişêrin dikevine qul bucaxa mala qulçika xwe vedişêrin. Lê yekî zor tê wan ji hêsîrtiyê bin destî xilas ke hûn çima bariya xwe wî yekî wî kesî nayînin? Gelî gudara. Mirin ne tiştekî baş e. Kitêba Pîroz de 720 carî behsa mirinê tê kirinê. Cê pêşin kitêba Destpêbûnê serê sisiya rêza sisiya de dibêje. Wira behsa mirinê tê kirinê cara pêşin. Lê xilaziyê xebera mirin tê gotinê û vê yekê de xilas dibe, ew kitêba Eyantiyê de nivîsar e, serê 21ê rêza 80. Demek kitêba pîroz de Xwedan efirandarê erd û ezmên 720 carî eyan kir gote cemaetê gihande mêrê wekî mirin çi ye. Lê heta niha kes nikare bar bike. Nikarin ji wê mirinê xilas bin. Kê mirinê dikare? Roja mirinê kes nikare serkeve. Silêman jî emrê xwe de tiştek got. Gava dît wekî mirin heye. Gava fehm kir wekî mirin pêşê ye. Ew wî meselê di xwe de nivîsiye kitêba pîroz de. Heger ez ê sabim weke hemû ya. Ez êdî çima haqas dewletî bûm weke ez ê bimirim çawa feqîr dimirin. Ez êdî çima haqas serwext bûm weke ez ê sa bimirim çawa axmax dimirin. Her tişt boş û betal e, cefê rêyê însên e. Ez kifş dikim wekî tazî hatim ez ê tazî jî herim. Min tişt neaniye dinyayê ji dinyayê tiştekî jî nabim. Tenê min tiştek dinyayê de tê derxist. Wekî meriv saxiya xwe de xayê rayê xwe bihebîne. Çimkî Xudan roja kifş kiriye her kesî wê weke emelê wan bide wana. Gelê gudara. Îro nebêjin ev hema isan e, ev tişt diqewimin. Îro ji dîsa Xwedê gazî te dike, te dide sekinandinê. Wekî bifikirî. Bar bike saxbûna miriya heye. Rabûna miriya heye. Mexberê vala bin. Hingê wê dereng be. Min carekê merivekî zane pirsî. Rêberekî milet pirsî. Tu bawer dikî wekî mirivê sax bin, qiyametiyê bistînin. Ewî hişk cawa min da got na. Heger rêber sa dibêjin halê merova wê çi be? Kes nikare bar bike. Gelî gudara. Dixwazî bar bikin, dixwazî bar nekin. Rojê bên wekî tu hingê bar bikî dî dereng e. Qence tu niha wekî bar bikî. Xudan mirinê hez nake. Xwedê naxwaze tu kes bimire wekî geleka xwe re kirine ders tînin ser zarê xwe dibêjin mirin qerara Xwedê ye. Na! Çima stexula Xwedê derew derdixin? Gava hûn kitêba pîroz vekin bixwînin. Pêxembertiya Yezêke serê 18 rêza 31ê. Pêxembertiya Yezêke serê 33 rêza 11. Wira dibêje çima bimirin îsan no? Ez mirina însên naxwazim. Vegerin ji gunehê xwe. Çima bimirin? Lê çima dimirin? Ev yeka pêşta Xwedê gote însên, mirinê nexwe. Awa gotî ji xebera min dernekeve. Cê ku pêşiyê hate gotinê, kitêba pîroz rêza destpêbûnê serê sisiya rêza siya da. Xwedê got, nexwe wekî nemirî, lê însên xar. Bona wê yekê dimire. Lê niha çi? Gerek êsa mirin hebe. Gelo Xwedê dixwaze wek însan bimire? Na. Wek yek Xwedê naxwaze însan dixwaze bimire. Wekî Xwedê bixwaze însan bimire. Yan em dibêjin qirara Xwedê wekî merî dimire. Heger issa ne, wek ew dixwaze însan bimire. Lê îdî çima ji nûra xwe kurê xwe şande dinyayê kire qurban? Ew çend dikarin fehm bikin? Heger Xwedê tu issa hez kirî, ber mirina te ve, ber rihê te ve wî kurê xwe berva da. Îdî ça dixwaze wekî tu bimirî? Vê yekê bar nekin. Ev şaş e. Ji mirin, mirin ji ku tê? Ji mirin ji guneha pêşta tê. Eger hûn rastiyê nas kin çawa Xudan got, rastiyê wê we xilas ke. Rastî ke mala Xwedê. Ew rastî tenê Xudan got. Îsa got, Ez im rê rastî û emir. Hemû milet nînin ser topa dinyayê wekî xwe re dibêjin em rast in, em rast in, em rast in. Xwedê tenê rast e û gotina wî rast e tenê. Îro Xwedê dixwaze te ji bin destê wê mirinê xilas ke. Gelî xwişk bira. Binêrin ha topa dinyayê gişk ji mirinê leriziye, tirsiyaye, reviye. Ditirsin. Ji mirinê ditirsin. Lê Îsa ewî mirin bindest kiriye. Îro dixwaze te ji wê mirinê xilas ke wekî nemirî bî. Jara mirinê gunekirin e. Wekî tu kitêba pîroz vekî bixwînî. Nama Aqûb serê yekê rêza 15. Wê derê dibêje wekî însan ça dikeve bin nîrê gune mirinê. Çawa dikeve? Çav dibîne, dil haviş dike, demê wî dixwaze, wî tiştî dike çi ku xaxa dixwaze, neke ew tiştê ku Xwedê dixwaze. Xwedê nexwest Adem jara mirinê bixwe. Lê Adem xwest ya xwe bike. Ev hate nivîsarê me re bû ders. Weke em ser gotina Xudan re derbas nebin. Gava yek xwe gotina Xudan diteribîne, ev îdî gava xwe davêje nava diyarê miriya, sînorê mirinê. Lema Xudan dibêje, Tobe kin, vegerin însano, çima bimirî? Lê însan bar nekir. Hezara sal derbas bûn. Xwedê gele pêxember şandin. Mûsa pêxember, Dawid pêxember, navê wan gişka hûn zanin. Lê guhdariya wan pêxemberan nekir. Îdî mecalek tune bû, rêk tune bû wekî Xwedê rehê însên xilas kira. Rê tune bû. Çawa bikira xilas kira? Xwedê dît wekî xilasbûn îdî pê meriva nabe. Kurê xwe re şêwirî ji nûra xwe şande dinyayê. Îsa qayîl bû bavê xwe re wekî bê dinyayê. Filan kes hinekî kûr bifikirin. Gelo te yê kurê xwe dijminê xwe re bikire qurban? Gelo te yê qencî neyarê xwe re bikire? Dilê Xwedê gelekî ser însên şewitî. Îro wekî gelek dibêjin qirara Xwedê mirin na. Wekî qirara Xwedê biya kurê xwe ne dişande dinyayê. Nedikire qurban. Îsa 33 sala û nîv xaxa ji nûra Xwedê bû, binyata Xwedê bû. Bû xulam. Xulamtî dikir. Malê feqîra da mezin dibû, hevaltî dikir. Alîkarî kesên kûsîva dikir. Ji xulama pêştir nîbû. Hevalê ketiya bû. Ev nimizbûna wî dida kifşê wekî ew yekî xulam e. Nimizbûna wî nedikaribû însên bar bikira ji dest nimizbûna wî wekî ew kê ye, ji ku hatiye. Xudan 33 sala emrê mervatî derbas kir. Her rê dirb nîşanî însên kirin. Gilî dikir, digot wekî çawa bikin, çawa dikarin ji bin nîrê mirinê xilas bin. Gelî bira, gelî xwişka, gelî gudara. Ez were rast îro dibêjim. Mizgîniya îro qebûl bikin. Roja keye roja axiretê, roja saxbûna miriya. Xudanê hingê para her kesî weke emelê wana bide. Em dibînin wekî însan vê yekê bar nake. Çimkî serê însên, fikrê însên, dilê însên her roj xirab dibe, qeynêtê xirab diçe. Gava dijmin zor dibe, pêş de diçe. Yê dinê sist dibe. Padişaha xwe hev re dibêjin. Heger em dixwazin bimînin çawa welat em gerekê ji dijminê xwe qewettir bin. Îro em dixwazin bêjin wê yekê. Fikrê me roj roj xirab dibin. Em pişta dijmin digirin. Vê yekê de kitêba pîroz dibêje. Kolosya, nama Kolosya serê sisiya. Xwestinê dilê xwe ye xirab bikujin. Kîjan ku miqabilî rihê we şer dike. Dilê mêriv de her tişt heye. Neheqî, hevsûdî, mixenetî, derew, zinêkarî û gelek tiştêk mayîn. Evana miqabilî pêşberî rihê mêriv şer dikin. Wekî Xwedê îro me re dibêje. Evana berê mirinê ne. Çimkî pêş de hate gotin nema aqûb da. Wekî çav dibîne dil haviş dike însan diqedîne. Û mirin însên da pêş da tê çi cureyî. Kitêb şirove dike. Kulîlk ku kulîlke gul gul e nava wan de qismê nêr û mê heye. Nava heywên de nêr û mê hene. Isa jî nava însên de û nava guna de jî isa zêdebûn heye. Kitêb şirove dike wekî gava çav dibîne dil haviş dike. Gune kelê xwe distîne. Yanê çawa heywan avis dibe, gune jî nav însên de avis dertê. Lê va pez dizê bexeke rind tîne şa dibe. Şivan. Lê gava gune nava însên de difirike. Yanê dizê. Hingê mirin jê dibe û însan dimire. Werin bifikirin. Mirinê ji nav xwe derx. Awa gotî toximê jerê wekî gune ye. Nava xwe de derxin. Çi ku nivîsar e. Heger hûn dixwazin behsa wê yekê hûn bizanbin çi ye gune. Rengên heye kitêbê de. Nama Romayî serê yekê bixwînin. Nama Galatya serê pênca bixwînin. Rehê pîroz wê derê wê li ber we veke. Kîjan tiştin berê rehê Xwedê, kîjan tiştin berê guneya. Vê derê gerekê însan xwe xwe bifikire, kîjan qenc e ew ê qebûl ke. Me jî dîsa nikaribû gelê xwişk bira qebûl kira. Wekî ev tişt çi ku kitêbê de nivîsar e rast e. Ez 22 sal e miqabilî vê yekê bûme. Zarotiya xwe de mirinê re qayîl nebûme. Min digot çima însan dimirin? Kesekî cewab min nedida. Lê çimkî nama Efesya de serê çara yekê rêza çara de nivîsar dibêje berî efrandina dinyayê Xwedê em bijartin. Wekî em pîroz bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn. Rast dibêjim ez bar nakim wekî gelek bar dikin berî efrandina dinyayê wekî însan tune bûye Xwedê haş wî hebûye. Mesele gudaro tu bar dikî wekî berî efrandina dinyayê Xwedê bona te xem kiriye. Wekî tu bar dikî ew tiştekî xwezilî ye. Lê wekî bar nakî nivîsar e bû wê yekê de. Hê berî efrandina dinyayê Xwedê tu kifş kiribûyî bona roja îro. Lema ez îro bar dikim wekî hê ez tune bûme, hê topa dinyayê tune bûme. Xwedê rê tê re dîtibû ez bijartibûm wek ez îro wî nas kim. Naskirina Xudan ne rehet e. Kê dikare Xwedê nas ke? Îro tenê navê Xwedê ser me ye, em ku dibêjin em Xwedê nas in ji me direvin. Îdî kê wê bixwaze Xwedê nas ke? Gelê xwişk bira. Ez xwe xwe ji wextekê seratî gele dirêj ez nikarim we re gişkî carekê re bêjim. Heft sala zêdetir ez tenê bûm Xwedê nas. Nava miletê xwe de. Hemû aliya de dihatime zêrandinê. Cê xebatê de, der cînara de, hevalkê de, qerf li me dikirin, nav nûçik li min dikirin. Lê min nikaribû ew tiştê li ber çavê xwe didîtin înkar kira. Çimkî min didît. Heger me nedîta, me yê şehadetî neda. Heger min baweriya xwe wan tiştan neaniya, min ê îro xeber neda. Ez dibînim. Ez bawer dikim. Îsa Xudan e, nûra Xwedê hatiye erdê. Ew bê dê bê bav e, li ser dinyayê emr derbas kir. Meriv xaxa dibêjin Îsayê nûranî, nûr yanê ji ronaya Xwedê. Îsa ku hat erdê, gava gura bav Xudan kir. Emrê wî qedand, hingê Xudan ber bavê ku rast kir û bav Xudan ji re got, Lawê min, tu îro min re bûyî. Vê derê Îsa navê kurkê ji bavê qazinc kir. Mala ya ava be, ez nikarim vê yekê înkar bikim. Hinek ku difikirin dibêjin Îsa kurê Xwedê ye, wek Îsa ne diya wî hebûye, bavê wî jî hebûye. Na, şaş fehm nekin. Xwedê nav kir kurê xwe. Çawa emrê wî qedand, gura wî da. Ji huba xwe, ji hezkirina xwe nav kir îro şûnda tu kurê min î, min îro tu îro min re bûyî. Gelê xwişk bira. Heft sala ez dihatime zêrandin û rokê ez xaxa xwe de fikirîm. Gava merî hinekî sist dibe. Dora xwe dinêre gelek ceribandin têne pêşê. Serhatîk hebû ku ez we re bêjim kitêba pîroz de. Paul şagirtêd Îsa gemiyê de diçûn û nişkêva dît yekser berê bi linga tê. Hingê Petrûs şagirtî wî gava dît lerizî tirsiya û kire gazî got, Xudan, wekî tu yî bêje ez jî bikaribim mîna te ser avê re bêm. Baweriya Petrûs hingê rastî têrê kir. Got, Erê ez im, Îsa me. Petrûs were. Petrûs hingê netirsiya. Nigê xwe avît ser behrê û gav da ber bi Îsa çû. Hê negihîştibû Îsa, pêlê behrê rabû. Gava pêl wê de hat, pêlê behrê dît, çavê wî dît tirsiya. Gava tirsiya niqî avê bû. Kire gazî destê xwe bi zor bilind kir got Îsa hewara min were. Îsa dest avî tê xilas kir. Nêzîkî wî bû girt got Dudilî, kêm bawer, tu çima dudilî bûyî? Meriv dudilî dibe. Ne qencbûnê de, xwestinê de jî. Gelek meriv hene nexweşiyê de ji gava dihat dikin dixwazin qenc bin. Dudilî ne. Ew hê baweriya xwe dîtina çavê xwe tînin. Nek qerara Xwedê nek qewata Xwedê. Îsa kêleka Petrûs sekinî bû. Nedigot çima Xudan nikare min xay ke. Lê ji pêla behrê tirsiya. Niha jî gava hinek nexweş hene. Dibêjin bona me diha bikin. Lê gava gotinê doxtira dikevine bîra wîn. Kaxazên nivîsar dibînin wekî reqin wê bimirin. Hê bariya xwe wan tînin nek gotinê sozê Xudan. Wî çaxî çi diqewime? Ew tişt çi ku ewna çi tiştî ewna bar dikin. Yê ku bar dike xebera Xudan qenc dibin ji neqeşê xwe. Lê yê ku bar nakin weke emelê xwe diçin. Carekê xwişkek got Ez nexweş im. Req im. Ez ê bimirim. Min gelek êtîm mezin kirine. Malxê min miriye. Min êtîm mezin kirine. Niha jî ez reqê nexweş im. Gelî xwişk bira. Meriv timê gazinê xwe Xwedê dike. Lê naxwaze bêje Xweda alî min kêmîmaniya min bike ez bawer bikim. Qewatê bide min wek ez xilas bim. Me jê re got, wekî rabe bariya xwe Xudan bîne nek ser wan tişta bifikire. Xudanê jorin alîkariyê wê kir ew rabû ser nigê xwe sekinî. Hemû aliya de gerek em bifikirin çawa bikin berê xwe bidine Xudan ser Xudan dudilî nebin. Û carekê ez xwe xwe jî gava tenê bûm dudilî bûm, min dîna xwe dayê her kes gotinê xirab hicûmî ser min dike. Tu tenê zanî dinyayê, mirina tevî dinê dawat e, tu dinê de bûyî robet, ez xwe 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 de fikirîm. Min got rastî jî dibe ez xalifî me. Ez hatim mal û min serê xwe danî. Min dît wekî ez Kumistanê me. Westiyayî kesirî. Ba tê ser qûmê re dajo dibe heta belgek jî ser ew ê qûmê tune. Qûm ser çavê min dixe. Qirçîniya tavê diqijirîne. Ez rabûm û ez rêya xwe biqedînim, belkî ez herim bigihîjme cîkî vê Qumistanê xilas bim. Ez hinekî çûm, min dît wekî. Darek şikestî nava qûmê de ser kêlekê ketî. Min destê xwe avîte dar bilind kir, min dît wekî çiqilê darê ye. Ez hinekî pêş da çûm, dengek pey min hat. Te çima dar kokê ve rakir? Ez tirsiyam. Bûme dizî sola xwe. Min dar danî dewsê, pê desta xalî vekir, carkenê ew dar tingand, xalî kire kokê. Ez rê ketim, deng gote min ku bisekine. Ez sekinîm, qirçîna ewra ezmana dest pê bû, ji serê çiya av baran lêyî kişiya, jor de hate xarê. Avisa zor bû. Herî jor de dihat ser qûmê, lê qûm gelek av dikişande xwe, av negihîşte wî çiqilî. Ez cihê xwe de sekinîm. Hinekî pêş de xwest ez biçûma, careke deng gote min, bisekine. Ez dîsa sekinîm. Min tê derxist wekî vira sebir lazim bû. Wekî min sebir kira. Ez cihê xwe de sekinîm. Lê xofeke giran ser min bû tirsê. Ça min wî cihî de mix kin. Û min dît ewr ezman kirine qirçeqirç, baraneke zor jor da barî, heriya serê ciya xaliyê ve ava şêlû anî riyê qûmê siwax kir, av gihîşte koka darê, ez tirsiyam ber bi darê revîm. Min got tu were ew herî şêl ew çiqilî têke binî bin veşêre paşê xweyê darê ji min bixwaze. Ez revîm ber bi darê min destê xwe da ber darê dar piya da sekinandinê ew çiqilê darê. Herî kete koka darê û dar piya sekinî. Xudanê ser min danî dilê min rehet bû min got ez êdî aza me dikarim herim. Ez rê ketim careke dinê deng gote min bisekine. Ez sekinîm. Sawê ez girtim. Min got ev çi diqewime? Û deng gote min bibê niha bivîne kerema yê jûr in. Gava min dît da ew çiqilê darê gupik dan. Gava gupik dan, gul dan. Gava gul dan. Gelek çiqil ser derketin çiqilê wê berê xwe ve erdê ve dadliqiyan. Ez geriyam çeka ji avê sêlafê jor da darmar anîbûn, min mîna dara çiqila heça çê dikir dikire bin çiqilê dara, min dikir gazî cimet, hewar, gazî, werin ev dar qumistanê de şîn bûye, bira neşkê çiqilê wê neşkên berê wê xirav nebin. Min çiqat kire gazî kesîk tune bû. Çiqas min karibû min çiqil kirine binê wê darê, dar sekinî û gelekî min xweş hat. Min got heyfa vê darê wê ça bişkesta. Min çavê xwe vekir camê ez ku me. Ez mal da ser pişta xwe palday me ne qumistan lê çiqilê wê darê li ber çavê min bû. Hingê Xudan min re got, Sebir ke, deyax ke. Axiya zemên de Ez ê haqas da li miletê te bikim. Temamiya miletê kurmanc kurd. Îro wek em dibêjin kurd yan hinek berekê mayîn. Birano, heger em vegerin em gişk dêkê bûne. Awazê me, nimûnê me, reng riyê me, dilqê me hemû yek e. Em ji dêkê bûne, ji hevayê bûne. Em hemû yek in, em birayê hev in. Lê Xudan tenê ev yek got, Rojê axiriyê de ez ê rastiyê yanê ev ê mizgînê nava temamiya miletê dinyayê de bela kim. Ji nava hemû miletê dinyayê miletekî nû, teze ji xwe re bicivînim. Ew miletê min bihebîne, ez ê wan xilas kim. Heta hetayê dinya teze de herçê xirab wê inda bin. Niha gelî gudarêd ezîz wede pê re gihîştiye. Roja îro hê qenc e nek wê sivê bibe. Duh hê qenc bû nekî îro. Lê niha Xuda naxwaze kesekî bê mizgînî bihêle. Mizgînî heye qebûl ke. Wekî Îsa alt kiriye. Îsa hekîmê vîrusê ye. Îsa padşahê mêrxas e. Îsa egît e. Îsa her tişt bindest kiriye. Tu dixwazî nemirî, baweriya xwe Îsa bîne. Îsa got, Heger ez bêm hûn mirî bin jî, ez ê dîsa we sax kim. Lê îro gelek vê yekê bar nakin. Niha mêrxasê me Îsa ye, egîtê me Îsa ye, wekî zûtirekê wê dibê. Ev ê jî bêjim ez ê gotinê serhevda bînim, wekî her miletê dinyayê, hemû mîr, beg, axa, feqîr, dewletî gişkê ber Xudan çoktin. Îdî hingê wê derengî be. Bona wê yek îro bira mizgînî bikeve guhê we gişka. Gava tu mizgîniyê bar bikî, ne tê nexweş kevî, ne tê tengasiyê bibînî, ne bikevî halê giran. Tê rastiyê nas kî û rastiyê te xilas ke. Lê Xudan ev yek got, Netirse! Min mirin alt kiriye. Heta hatina min wekî tu miribî jî ez ê te sax kim. Ez ku me tê jî wira bî. Amîn Xudan. Were em hîviya te ne. Bira eyda we jî hemûya, hemûyê bawermend û Xwedê nas. Saxbûna Xudan, ji mirinê derketina Xudan, qiyametiya Îsa bimbarek û pîroz be. Eyda aha bona bîranîna heta hetayê ye. Amîn. Amên birayê Nadir. Xwedê qewetê bide hemî xwişk û birana. Rast e eyda me pîroz e pê Îsa. Çikî pîrozî nava wî de ye, pîrozî tinîne ser vê dinê. Erê birayê min. Xwedê qewetê hesab dite birayê Nadir. Niha min divê jî tu dua bikî bona miletê zehf xwişk û biraya ez zehf şa dibim isa mektûba dişînin bara pêtir bona tobekirinê. Bara pêtir bona tobekirinê em jiyana xwe bidîn Îsa. Em teweqî dikin birayê Nadir duakê tu bikî bona miletê Kurmanc, Êzîdî, Ermenî hemî kesa. Bila îro ev mizgîniya îro dibêm zimanê Kurmancî, zimanê Êzîdî qebûl kin xilasî bûna wan. Em teweqî dikin tu bikarî duakê bikî birayê Nadir. Qewata Xudan bona her kesî heye. Çimkî mizgîniya Lûqa de nivîsar e, hemû mirov civiya bûn, qewata Xudan jî hazir bû wekî hemû qenc kirana. Lê wan stand kîjana ku bawer kir. Qebûl kir. Em dua bikin. Em dua bikin, tu dua bike birayê Nadir. Afrandarê erd û ezmên, xweyê rihê her îsanî. Em hewara xwe navê te tînin. Çimkî te got, Kê bigere wê bibîne, kê bixwaze wê bistîne, kê derîxe wê deriyê li ber vebe. Ya bav, em zanin tu qewat ser qewata te re tune. Tu yî hakim, tu yî mîr, tu yî mêrxas, tu yî egîd, tu yî şêr. Ser destê te re dest tune. Em niha hewara xwe navê te tînin boy wan xwişk birayet ku îro dixwazin tobe kin. Xebera xwe bişînî bavo. Qewatê bidî wan wek ewna bikaribin ew toximê mirinê awa gotî guneha biqetin, dûr kevin ji nava xwe derxin. Çimkî te got kê çi bireşîne wê ewê yekê jî bidirû. Ya Rebî, çavê rihê me hemûya veke. Wan hemû xwişk bira bînî ser riya xwe rastiyê, bikî xwê û ronayî. Ya Reb, bira û cefê te yî ser xaçê deya neçe. Bira cefê te Xwedayê min hindava me de deya neçe. Çawa te ser xaçê digo bavo bibaxşîne Çimkî însan nizane çi dikin. Erê bavo, hizkirina te sa zor bû ya Xudan. Ew ê êşê de jî dîsa te digot, bavo, belê însan min dikujin, ez dêşim. Lê dîsa wan re guneh hesab neke. Ya Reb, hizkirina te zor e. Hizkirina te ji mirinê zortir e. Lema Xudan em niha tiriş dikin ji te dixwazin. Kîjan xwişk û bira bona tobekirinê ji te hêvî kirine, tu qewatê bidî wan wekî tobe kin. Kîjan ku nexweş in, Derge dîwana danin, cî nivîna danin. Tu xebera xwe bişînî. Wan qenc kî sihet qewat kî ji nava nivînê rakî. Hay gudarno xwişk birano, xebera xwe dan cem wa ye. Kêleka wa ye. Çimkî nivîsar dibêje nebêjin kê here wî berî berê bîne yan kê hêlkişe ji ezmên peya ke xebera xwe dan cem wa ye. Kêleka we ye, nava we de ye. Qebûl kin hûn ê xilas bin. Ya bav, em hewara xwe te tînin issa jî hîvî dikin bona zarokê xwe ye vî zemanî. Çimkî niha ev zeman zemanekî xirab e. Dibin negudar, dibin nebawar. Xwedayo, tu guhê bihîstinê bidî van zarê me hemûya. Wekî bikaribin gotina te mizgîniya te bibihên. Em emrê xwe didin destê te. Hewara Mîr Beg padşê dinyayê jî bêyî. Hewara van merivê tirsoneke ketine xwe veşartine hewara wan jî bêyî. Bi navê Îsa hemû nexweşî dûr keve. Bê navê yê jorin em dixwazim çimkî Xudan got bi navê min bixwazin. Ya Rebî, zarokê xwe xay ke ji her xezebê, ji her qeziya, ji her nexweşiyê. Lê te got em bawer dikin. Rojê bên ez ê bidim kifşê ferqiya Xwedê nas û nebara. Em baweriya xwe vê gotina te tînin bavo. Çimkî te xwe xwe ev yek gotiye em wê yekê bawer dikin. Niha cimeta xwe xaykî ji vê xezabê, ji van qeda bela guneyan wan re hesab nekî. Xwedayê min afû bikî gunê wan. Şaşîk ji kiribin tu bibaxşînî, bavê jî bêr bexşe cefê xwe. Ew cefê te birandawa wan da jî deya neçe. Zav razî ne jî ji te Xwedayê min. Emrê xwe em tesmîlî te dikin. Bin siya destê xwe de me xaykî. Heta roja hatina xwe me amin xaykî. Weke sozê te heta mirinê em amin bimînin bavê min. Dilê me bira destê te de be. Mîna Dawid xulamê te şev roj em ser qanûna te qirara te bifikirin. Bira navê te bimbarek pîroz be Bav Kur Rihê Pîroz. Amîn. Amîn. Şikir navê Îsa, şikir navê Xudan. Xwedê qewetê bide te jî birayê Nadir heta Xwedê be derbik dî dîsa em ê hev re xeber din birayê Şêrîn. Bo birayê delal Xudan Em te dua we be. bikin îro em dibînin vira 450 mirov 450 mal. Ez bawer dikim kêmê kêm 2000 3000 mirov in niha dinêrin. Em dua dikin vê mizgîniyê hemî belavekin derbadî bibe hezar. Ya dî bibe 2000 hemî milet tobe bikin. Xwedê qewetê bide te birayê Nadir. Em zehf memnûnî ji Xwedan û ji te jî bo xizmetiyê. Birayê min ev mizgînî ne wek mizgîniyê dinê ye ku dibêjin kurek jê re bû yan hebûka te hebû zêde bû pez û dewarê te her tişt baş e. Eva mizgînîke isa ne wekî emrê jiyana heta hetayê ye. Niha eva mizgînîke isa wekî mirin ser te hikum nake tu azayî. Şikir navê Xwedan, şikir navê Mizgînî gerekî hemû bidin hev du. Îsa boy me miriye. Amin. Rêyê xwe ber rihê me ve daye. Lema em sihet qewat in. Lema em nexweş nakevin em nexweşî hevdu hilnadin. Vîrûs bona me hikum nake. Hikmê mirinê daye der. Mirin ser me hikum nake çimkî Îsa ber me ve her tişt daye birayê. Amin. Amin. Xwedê qewetê bide te birayê Nadir. Ez birayê min. Heta careke din. Amin. Amin. Şikir navê Xwedan. Bila destê Îsa ser me bi birayê min xwişkê min bû civîna îro Ez dibînim zehf dîsa xwişk û birana isa mektûb şandine lê ez çima şa dibim zehf mektûb şandine bûna tûbekirinê. Em nêzîka Hîsûs bibin, nêzîka Îsa bibin, bila gunehê me bibaxşîne. Vira ez nava nabêjim çunkî zehf in lê nav hemî ba me hene û zehfa dua kir dibê dua bikin bûna me, bûna rihê pîroz. Îsa li wira ye. Îsa te dibîne. Em ê niha dua bikin. Îsa rih e. Îsa rih e nêzîkê hemî kesî ye. Tu karî niha dua bikî, em ê niha dua bikin. Ez bawer dikim Îsa nêzîkê hemî kesê ye. Û vira jî nexweş hene, zarû hene. Bona nexweşiya xwestine. Û em bawer dikin Îsa dikare destê xwe jî dirêj bike. Lê berê ez xilasiyê xilas bikim. Encîla Meta 28 yek. Binêre tiştik isa ecêb nivîsiye vira. Dibî piştî roja şemiyê serê sibê zû. Piştî roja şemiyê serê sibê zû. Yek hebî navê Maria Magdaliya û Maria Madî. Serê sibê zû çûbîn li Îsa digeran. Îsayê sax, Mesîhê sax. Wextê çûn lê geran xwişk û birana, ewa Îsa dît, Mesîhê sax dît. Weke birayê Nadir gotî, Mesîhê me sax e, Mesîhê me hazir e. Em jî weke wa çawa Xweda em hîn kirîn, em jî biçin Ber piyê Xwedan, Xwedayê me sax e. Serê sibê zû em rîmetê Xwedê bigerin. Ew her du wextê çûyîn xwişk û birana wan Mesîh dît. Û çi gote wan? Gote wan edlayî. Îsû, îro Hîsûs hatiye, Îsa hatiye bona Xwedayê sax xwe nîşa me bike. Edlayiya rast nîşa me bike. Bila Xwedê qewetê bide we. Em ê nuhe dua bikin jî bona va nexweşa û bona mileta hemiya jiyana xwe tesmîlê Hîsûs bikin. Amîn. Û piştî vê duayê wê civîna Duisburg Strankê jî bêşe û paşê em ê civîna xwe bigirin. Em dua bikin hev re û werin ser çûka. Îsa li wira ye. Îsa dengê me dibê. Îsa me dibîne. Kî bûna Rihê Pîroz dixwaze dikare were ser çûka niha dua bike. Kî nexweşî hene dikare nêzîkê Îsûs be, Îsûs ba te ye xwişka min, birayê min yê şirîn. Kî derd û kul û xem li ser milê wî ne, xwe bavêje ber piyê Îsa, efrandarê erd û esmên. Em şikir didîn navê te yê pîroz bavê me yê şirîn. Tu Xwedakî saxî bavê me yê ezmên. Tu Xwedakî nemirî, tu ji nava miriya de rabî Îsa. Çawa va Meryem, va mirova hatin li ber tirbê li te digeran, ewa bawer dikir tu Xwedakî saxî bavê me yê şirîn. Bawerî kirin bê te jiyan tune Îsa Mesîh. Tu jî wisa quwetê bide me Xwedaya erd û esman. Bi dil û can em nêzîkê te bibin. Bi dil û can em bawer bikîn tu nuhe saxî. Bi dil û can em bawer dikîn tu nuhe nimêja me, duayê me jî dipîsî. Alêlûya bo navê te Xwedayê erd û esman a. Û ez bawer dikim îro kî çi ji te dixwaze te gotiye hîn çi bixwazîn bi navê me ez ê bidime we. Û em bawer dikî Xwedan Tu bavê me yî, weke çawa Încîla Metta serê 6 û 9 te gotiye, wextê hîn dua dikin bijîn bavê me yê ezman a, îro tu bavê hemî kesê yî Xwedayê erd û ezman. Ba te ferqî tune Xwedan, kî sist bi, kî qewetlî bi, kî ketî bi, kî birîndar bi, kî qenc bi, tu karî duayê hemî kesê bibînî. Ez teweqî te dikim efrandarê erd û esman, Tu arîkariya zarê xwe bikî. Kî niha hatiye bona Rihê Pîroz jî Îsa Mesîh. Tu arîkariya we bikî, tu qewetê bidî we. Alêlûya bo navê te. Kî hatiye xemê xwe, derdê xwe anîne ber piyê te. Ez bawer dikim tê arîkariya we jî bikî. Şikir navê te. Bona van nexweşiya jî em dikarîn navê te pîroz bikîn çikî tu Xwedayê me yî. Bi dil û can em vê civînê tesmîlê te dikin. Şikir navê te te îro mecal da. Bûna me hemî kesê em bikarin va xeverdanê te giliyê qenc bipîsin giliyên jiyanê ne. Em navê te pîroz dikin Îsa Mesîh navê Xwedan û Kur Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana navê te pîroz be. Bila padşatiya te be û emrê te be. Çawa li ezmana isa jî li ser vê dinê. Nanê me yê roj bi roj bide me, me bibaxşîne deynê me, çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe, me nebe li ser ceribandinê, ji yê xirab tu me xilas ke, çunkî yê te ne padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Şikir navê Xwedan, xwişk û birana. Bila Xwedê qewetê bide we, Xwedê bê e şemiya bê dîsa civîne saeta 12 ya Holanda ye. Ez teweqî dikim hîn dikarîn ba xwe binêrin Rûsya çi saet e yan Ermenistanê çi saet e, li Iraqê çi saet e lê saeta Ewropa saeta 12 ye. Em dua bikin Şemiya were pitir xelk bên vê mizgîniyê bibên weke birayê Nadir gotî ev mizgîniya jiyana û heta û hetayê ye. Bila asa Xwedê qewetê bide we û destê we bigire. Amên. Niha civîna Duisburg wê helbestkê bûna Îsa bêjin û em ê civîna xwe xilas bikin. Strana 33. Bi.